Spas. Her li ser vê mijarê temaşevanên arkê ji bo ku em bêtir gengeşe bikin vê mijarê niha mamoste Şepal Brahîm çalakvanekî siyasî, çalakvanê siyasî her wiha endamê rêxistina Soz mêvanê stûdya arkê dema te baş be. Mamoste piştî rêkeftina di navbera Yekîtiya Ewropayê û Tirkiyê derbarê krîza penaberan tu halê penaberan dibîne ku halê wan giya çi halî Rewşa wan gelekî xirab bû. Di vê rêkeftina di navbera her du aliyan de tu çawa dixwîne? Bi rastî ew civata ku çêbû di navberî Ehmed Dawud Oxlo û Donald Tusk yanî da xuyakirin ev penaber divê vegerin Tirkiye. Lê mixabin tev de jî zanin rewşa Tirkiye bi çi astayê ye. Ev kesê ku derbas dibe jî penaber hemû ji Tirkiyê derbas dibin. Ew zehmetî li Tirka jî heye. Rewşa wana bi rastî zehmet e li wê derê. Ji ber wilo jî berê xwe didin çemê Îcê, behra Îcê û xwe li wê avê dixin û xwe li mirinê dixin. Bes ji bo xatirê ev penaber xwe bigihinin Ewropa, xwe bigihinin welatek wek Elmanya, wek Nemsa ji bo jiyana xwe jî azad bikin. Lê ku dema ku ev kesê han vegerênin, va penabera vegerênin, bê demanat, bê tiştek di raya min de evana wê wê tiştekî zortir û zehmettir be ji wan penabera re. Hat gotin tê de in wê sê milyar euro bişênin ji Tirka re ji bo penabera û her wiha jî 2018 wê sê milyar euro bişênin. Lê mixabin em rewşa penaberê xwe zanin Tirkî çawa ye. Yanî ne xanî hene, di wan kona de ne. Ew kon jî xedemat tune ne, xwarin û av lê kêm e yanî. Derman ji xwe ev meselê derman û nexweşiyê ku li çêdibin gelek zehmet in. Ji ber wilo jî ez wek insanek îro li Elmanya me dema ku ev penaber tên hemû jî di bin kontrola sihî de ew dikin. Bêhtirê xwe jî nexweşî hene. Mesela sil gelek li Elmanya zêde bûye. Meseleyê nexweşiyê dîtir her wiha jî nexweşiyên wek evê cereb yanî ê cildî li cem me gelek zêde dibin. Ji ber wilo jî wan dixin kampina de, wan dixin deverna de, wan kontrol dikin. Fe bi rastî jî ev biryara ku hat standin heta Merkel jî yanî di gotina xwe de got ku yanî em bi hêvî ne em karibin kesê ku tehrîbê dikin di behra Îcê de werine sekinandin. Lê her her kes jî zanê rewşa penabera çima tên, çima xwe li sînor dixin, çima xwe li çem dixin. Her kes jî zanê ji ber çi wilo dikin yanî. Belê mamoste Şepal do sê teqîn li Brukselê paytexta Belcîkayê rû da. Di nerîna te de çi bandora van teqînan li ser pirsa penaberên heye? Bi rastî ew teqînê ku çêbûn wê tesîrek xwe selbî li penabera bike. Beriya wê jî we teva we behs jî kir ew çikê ku ew ew karê ku li Koln bû yanî Tê xuyakirin gelek partîn hene ev partiyê ku dijî meselê penaberan e, dijî meselê ku xelkên dervî welatê wan derbas dibin. Ewana sêstema çêdikin, problema çêdikin ji bo xatirê kesê sivîl îro ji penabera aciz bûye. Di destpêka ku meselen ez behsa tecrîba xwe a şexsî bikim wexta em çûn Elmanya rewş ne wek rewşa anha ye. Bi rastî jî bi rûmet em îhtîram dikirin, danûstandin bi me re teqdîr hebû. Îro ew dibêjin, dibêjin kesê ku ji Sûriya tê DAIŞ e. Bi şeklekî we bi şeklekî dîtir DAIŞ e, bi çi rengî bê ew ew dibin. Û beriya wê jî ew tevcîra ku li Parîs çêbû dîsa jî we teva jî we we ew agihandin we dît we hez kir. Ino hikûmeta Fransî gotiye ez nima kesî derbas dikim, muarede çêbû, opozîzyon dijî penabera derket. Fa bi rastî jî em tev de jî zanin ev meselê DAIŞ û van teqîna dike, kesê sivîl tê de diçin di ber van teqîna de, wilo jî tesîra xwe, bindora xwe selbî li ser penabera tê standin. Tanha te behs kir te got wê bandorek selbî wek çi mamoste Şepal em dixwazin tu bêtir ji me re zelal bike çi bandora wê nî selbî li ser penaberan heye bi taybetî? Bandora wê a selbî dema ku penaber dihatin di Ewropa de jiyana xwe dikirin, Li wan dimêzandin wek penaberek ji herbê baz daye, ji astengiyê baz daye. Anha ew penaber tên wan dixin kampena prîvat, kampena xas de. Teamul bi war dikin çênabe tu ji bajarê xwe derkevî tu herê bajarek dîtir. Wilo jî di bin kontrola emnî de ne. Wilo jî îqamê wan texîr dikin. Bi sala mane îqamat. Wilo jî meselê lem şemil ê ku meselen gelek zarok vê dawiyê Aîlek bi heşt neferay xwe di ava îcê de hatin fetisandin, li benda ku lem şemil nebe ji ber ku îcraat dirêj dikin. Ev hemû jî partînên hene di vê meseleyê de bi rastî astengiya çêdikin. Îro li Elmanya wizara daxilî gelek astengiya çêdike. Wizara xariciyê dixwaze hinekî alîkariya bike di va mesela de ji ber ku ew jî partiya Merkel e, partiya CDU e. Lê mixabin partiya daxilî jî astengiya çêdike. Ji ber wilo jî vice dema ku ev problem çêdibin, dema ku ev teqîn çêdibin, dibêjin win tên meşakila problema ji welatê me re çêdikin. Îro ew dibêjin, dibê kesê me nema karin di şar'a de bimeşin. Dibêjin we meşakil çêkirin, we problem çêkirine, fevan pa tişta dixin nemûne yanî mixabin. Belê mamoste, hûn wekû xortê Kurd li Almanyayê ji bo ev penaberên ku niha li Almanyayê dimînin û astengî tên pêşiya wan, hûn ê çi bikin? Gava gava we çi ye ji bo wan? Tevgera siyasî bi giştî yanî ê ku li wir ne tenê Kurdî qesda min ê çi kesê li wê derê karê siyasî dike tewasul danûstandina wan bi hikûmetê Almanî re hene. Ewan jî dibêjin me mesela wan mesela wext e, mesela dem e, wê karê wan û tiştê wan wê bi ser bikevin lê em mecbûr in netîca gelek DAIŞ ketine Almanya de, gelek ji kesê rejîma Esed ketine Almanya de. Beriya demeke piçûçik zêdeyî 10 kesan ji êgo di zindana Sednaya de êgo tezîba elemê kirin ketine Almanya de û her wiha DAIŞ. Ji ber wilo jî Di mecbûr in kontrol bikin gelo ev kî ye, ev çawa ye. Ew meselek emnî ye, taybet bi wa ye, em nikarin zêdeyê wê tedexul bikin di va mesela de. Mamoste, niha me behsa rewşa penaberan li Elmanyayê kir. Em dixwazin tu bêtir ji me re şirove bike, bêtir dixwazin tu ji me re bêje niha çawa li Elmanyayê dijîn, rewşa wan çawa ye? Bi rastî ana ê li Elmanyayê jiyana xwe dikin ji wan welatî dîtir baştir e. Lê mixabin dextek çêbû. Dextek çêbû hikûmeta Elmanî jêr ne hezir bû. Dema ku 20 penaber li gel muwezifekî bin, îro bû 200 penaber li gel muwezifekî. Ji ber wilo jî meselê mehkema, meselê îqama, meselê xaniya di kampa ev hemû jî texîr dibin ne wek berê ne. Lê dîsa jî rewşa Elmanya baştir e ji rewşa va welatî dîtir. Ji ber ku Elmanya hûn hemû jî zanin welatek mezin e, welatek îqtîsadî ye. Îro serkêşiya Îttîhad Ewropê dike. Lê di dema ev salek û bi vir de bi rastî rewş ji berê zehmettir bûye. Belê mamoste, em ê werin ser rêkeftina di navbera Yekîtiya Ewropayê û Tirkiyeyê di derbarê krîza penaberan de. Di nerîna te de wê kengî bê bicîkirin? Ji ber ku ta niha pêlê penaberiyê berdewam e berev Yûnanistanê ve û gelo eger penaber wê razî bin li ser vê rêkeftina hanê? Di bahweriya min de ji xwe penaber razî nabin û ew jî ev tirseya ku heya aniha ji wa re dibêjin dibê hîna ti biryar ji me re nehatine. Tiştê ku wana li hev dû kirine ji piştê çarê Nîsanê wana wê vegerênin. Lê ez bahwer im wê wê bi awayekî dî li wan mêzênin ji ber penaber di xort wexta xwe dişewitênin. Ev rîsaleke, nameke ji wa re. Ino em venagerinin Tirkî. Fe di bahweriya min de yanî em hêviya ku em dikin ino ev penaber bigihin cihê ku ew dixwazin. Ev ezabê ku ev di meha û beriya wê di wê ezabê de dîtine bigihin cihê ku ew dixwazin. Lê di bahweriya min de belkî ji rojê tê re zehmet bin ku kesek bihêlin ku derbas bikin ji Tirkî di behra Îcê de. Belê mamoste di nerîna te de wê bê bicîkirin ev rêkeftin yan na? Di bahweriya min de yanî ku ez dibêjim wê wê bi cih bikin lê belkî li vê carê bi cih nekin lê carê piştî wê re wê bi cih bikin ji ber ku dextek li welatê Ewropî jî çêbûye zehmetî li cem wan jî çêbûne ev hemû bi hev ve girêdayî ye ne wek ew dibêjin ino meselê nizanim wela anha li wê derê ne û nizanim çawa û tev de jî zanin qanûna Dublin jî tetbîq kirin yanî wek Elmanya jî îro dixwaze tetbîq bike yanî dextek li wan çêbû ev dexta ha nema tehmûl dikin ji ber wilo jî gihan vê biryarê. Mamoste hin diplomasên Ferensî dibêjin Yekîtiya Ewropayê bi vê rêkeftina hanê pevguhertin yan tebadila aborî, iqtisadî, kirin diçin berev tebadula mirovan. Tu vê yekê tu çawa dibînî nerîna te? Yanî ew bi xwe dibêjin berê me alîkariya penabera li Tirkiyê kiriye. Lê bi rastî em bi her kes zanê dema ku name û teqarîr ji wir derdikevin digihin mafê mirova, rêxistinê mafê mirova, rewşa penabera li wir zehmet e. Û meselê madî ino dehma van penabera li Tirkiyê jî bikin, em bi hêvî ne dehma wan bikin yanî. Lê mixabin ew dehm hîna çênebûye. Ji ber wilo jî îro dixwazin wek te kerem kir tebdîl bikin ino bere mirov vegerin em ê ji wan re alîkarî bikin. Meselê dibistana îro li Tirkiye ne wek em dixwazin û ne wek penaber dixwazin yanî. Tê bîra we beriya demekê jî Tirk bi xwe derketin weke meşekê ino zarokê Sûrî bê xwendin in, bê ziman in, bê ew in. Ev hemû jî aidê Îttîhad Ewropyê di bahweriya min de. Divê li ser va mesela xweşik bisekinê. Ne durist e û ne hel e ku îro ez penabera vegerênim Tirkî. Kesê ku vegerê Tirkî wê şewat çêbibe dîsa. Wê xwe li ava bixin dîsa. Fe ev hemû jî di reya me de divê çareseriyeke jê re çêbibe ku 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 her mirovek xwe tê bibîne gelo wê jiyana xwe li vir bibîne, li wir bibîne, wê li ku dê bibîne divê ev çareserî jê re çêbibe. Mamoste nameya te ji kesên ku. dixwazin berev Yunanistanê ve biçin yên ku li Tirkiyê dixwazin berev Yunanistanê de yan ku niha li Kurdistanê nin dixwazin berev Yunanê biçin. Tu çi dixwaz ji wan bê ji wan kesar? Wellahî ez berî her kesî ez jî peneberek im û ne ji mafê min e ez bêjim xelkê û hevalê xwe û dostê xwe dernekevin. Lê tenê ez dixwazim bêjim wan ino bi hezara hatine nav vê avê de hatine fetisandin. Ez ji war dibêjim ew rewşa ku li yanî dixwazin jiyaneke xwe bêhtir, jiyaneke xwe xweştir bibînin ne wek tesewira wan e jiyanî. Me ji geleka re digot, ji me re digotin digot win jî vegerin, dema ku ne xweş bê win jî vegerin. Mewdû ne ku dema ku em vegerin yan em venegerin. Mewdû bi rastî jî heqîqet ev e, waqi' ev e. Ne ew teamula ku zêde dikin. Ez bi hêvî me her kesek ji ji Rojava jî û ji vir jî herin Ewropa ji xwe re deh roja bes bibînin û dûv re qerar bidin. Ji ber wilo jî di dema dawî de bi bi seda xortê me vegeriyan yanî. Vegeriyan Herêma Kurdistana Iraq, vegeriyan di dil Tirka gelek vegeriyan yanî. Ji ber ku dext çêbû yanî ez vê dibêjim dextek ecêb çêbû. Rewatibê wan kêm bûne, meseleyê xaniya kêm bûne, hemû tişt kete bin astengîkê de yanî. Ji ber wilo ez dibêjim Yanî ez bi hêvî me her kesek muracea xwe bike. Mamoste, hin kes hene neçar in ku berev Ewropayê ve biçin. Yanî her kesek hin rewşa wan gelekî zehmet in Rojavayê Kurdistanê yan gelek astengiyan dibînin ta ku berê xwe berev Ewropayê ve vedikin. Teb'an ew rewşê taybet kesek nikare ji war tiştekî bêje, ji ber ez bi xwe jî rewşa min taybet bû, meseleyê nexweşiyê wana li vir bi rastî jî meseleyê Yani tunduristî gelek zehmet bûye, zor bûye, textorê me li Rojava nemane. Her wiha li Tirkî divê gelek şurûtê wan hene heta tu derbas bê misteşfê wan nake. Fe ez dibêjim ev ê wilo bi taybet kes nikare tiştekî ji wan bêje û û bi dawî kes bi a kesekî jî nake. Yani ê ku berê xwe da bidê Ewropa bi a kesekî nake. Tenê ez dixwazim muracea bike yanî bipirsê bi a li gel kesê li wa de re jî Belê em têkiliya bike. gelekî spasiya mamoste Şepal Îbrahîm, çalakvanê siyasî her wiha endamê rêxistina Soz îro di mêvanê CDRK bû. Spas. Spas xweş.